Belê temaşevanên hêja niha em ê herin gundê Til Xenzîr yên bi ser devera Dêrikê ve birayê şehîd Basil Hacî, Ebdilfetah Hacî bi rêya Skypê bi me re ye dem baş dest pê kê. Dem baş. Belê em belê em sersaxiyê ji te re û ji malbata re malbata te re dixwazin we we ev pêşwaziya pêşwaziya xelkê ji şehîdan re we çawa dît? Belê her weke hûn dizanin dema duhî esrê dengê şehîdbûna Basilgeha me ku şehîd ketiye, em bi coşek xweşî û serbilindahî em me pêşwaziya şehîd Basil û şehîdê Kurdistanê kirin. Bi serbilindahî û serfirazî em çûn me Çavensûra we me diyar kir û me supasiya xwe ji wa mesûlê xestê re kirin û gelkî bi me re arîkar bûn heta îro sibê saet dehê roj Herêma Kurdistanê bi me re arîkar bû heta pakrewanê Kurd û Kurdistanê gihandin. Gihandin ber avê û her wesa bi rêk û pêk bi şînika şehîd de pêşwazî hat kirin. Nûnertiya nûnerê Serok Mesûd Berzanî pêşwaziya we hat kirin û her wesa derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Bi hezarê hezara ji Hesekê, ji Qamişlo, ji Dirbêsiyê, ji Amûdê, ji Dêrikê, ji minteqa Koçerata hemî hazir bûn, amade bûn, li ber avê li minteqa Şirikê pêşwaziya va pekrewana kirin. Ev şehîdê Kurd û Kurdistanê ne, şehîdê her çar parçê Kurdistanê ne, çi li Başûr, çi li Bakur, çi li Rojhilat, çi li Rojava. Îro roj em berevaniyê ji xaka Kurd û Kurdistanê digin, ji her çar parçê Kurdistanê li cem me ferqe û cudahî nîne. Ew rêbaza Serok Mesûd Berzanî deynayî, ew rêbaza em tê de dimeşin ferq û cudahî nîne, çi li Bakur, çi li Başûr, çi li Rojhilat, çi li Rojava. Sînora şehîdê Kurd û Kurdistanê sînor rakirin. Her çar parçê Kurdistanê yek heviya Kurda, êkîtiya miletê Kurd her çar parçê Kurdistanê, êkîtiya Kurda serxwebûna miletê Kurd e û her wesa em xwîna va şehîda li Kurd û Kurdistanê pîroz dikin ji Cilol, Cilewla Belê kak Ebdulfetah. Heta Kobanê. Em li wa pîroz dikin û em berevaniyê ji xaka Kurdistanê dikin, kî parçê Kurdistanê bê, pêtiviye em şehîda deynin û em xwînê birjînin, dar û berekî Kurdistanê nema li her çar parçê Kurdistanê xwîna şehîda li ser nehatî rêtin. Te ev sedê sala ye em şehîda deytnin û em ê îro jî deynin heta ev dijminê xwînxwar berê xwe daye menatiqê kurdî. Ev zilma li ser Wek malbata wek malbata şehîd. Xakê dikin. Kak Ebdulfetah wek malbata şehîdekî peyama we çi ye ji tevgera siyasî re û kesên ku desthilat destê wa de li Rojava peyama we ji wa re çi ye? Rîsaleta we ji wa re çi ye? Peyama me peyama me cihê rêz û teqdîr e, her em dixwazin bi miletê me yê Rojava, Kurdê Rojava êkîtîkî, kurdîtî, bi qewmîtî singa xwe fireh jevdore vekin û berê Kurda bidin vî dijminî û Yekrêziya Kurda û Kurda bibin yek û miletê Kurd hinga bi yek bê û hinga hev bigirê û êkîtîkî heq û heqîqî em bi hev re bikin ne Daiş û sedê Daişa jî bi me nikarin. Birayê şehîd Basil. Em şehîdê xwe bilind dikin hinga ber xaka Kurdistanê de em şehîda dê. Belê ji gundê Tilxenzîr birayê şehîd Basil Hacî Ebdilfetah Hacî gelek spas bo beşdarbûna.